دەستپێکی دا ez dixwazim biçekî te binasim li ku hatî dinê li ku jî te çi kiriye çi xwendiye biçekî ku te jiyana xwe me re parve bike û me derbasî berhema te bike. Bêguman her welat bi hin taybetmendiyên xwe derdikeve pêş. Ciyê ku ez lê hatime dinyayê li Kurdistanê yek ji ciyên taybet e navçeya Liceya Amedê. Sala 1975 da li gundê Hüseynik krêdayê ser navçeya Lice ez hatim dinyayê. Heta 10 salên xwe ez li gund jiyan. Piştî 10 salan tedî di salên heştî da destpêka heştî û dawiya heştî de bûyerên ne ku bi xwesteka me ne ku ez bêjim metpejirandin çêbûn li welatê me ev jî nîşaneya demên borî ye di serdemên berê da tiştên ku qewimîne hatine serê Kurdan dikarin bêjin serhildanekî li hemberî wan domdarîya wan têkoşînan bûn ji ber wî jî şev pêvçûn zêde çêbûn gund hat şewitandin. Piştî şewata gund ez bi xwe koçî İstanbolê bûm. Ez li te dinêrim. Binêre. Piştî ku ez çûme İstanbolê de 12 salên zarokek wisa bihesibîne bifikire masiyekî wekî ji golê derkeve jiyanekî ev xwast berevajiyê hev gund te şihar nedîtiye te navçeyekî nedîtiye şihar jî li Gurbêle te navçeyekî nedîtiye û hê şiharê te jî ne şiharekî welatekî dinê metropolekî dinê ew travmayekî zêde li ser zarokên di temenê min da bêguman çêkir. Lê aliyekî erênî hebûn di nav malbatê da ew têkiliyên me jiyana me Kurdî kurdewarî bûn. Lewra jî di alî pişaftinê asîmilasyonê da zêde tesîra vî tiştî ser me çê nebû. Em li hember asîmilasyonê têk neçûn. Yani berxwedana ku me da me encamekî erênî jê derxist em bi ser ketin. Niha zimanê ku em daxivin zimanê dayîka me ye. Ev zaman ne hatiye fêrkirin yani di dibistanekî da dersekî ne hatiye dahîn ji bo ku vê têkiliyên ha em çê dikin di axivin. Ev xwerû di nav malbatê da pêşketinekî wisa çêbûye ev ziman hatiye vê astê vê merhelê heta hatiye merhela zimanê pirtûknivîsandinê. Pirtûknivîsandinê wê da hatiye asta wergeriyê. Yani ev ne bi ders dayîne. Yani li vir dixwazim vê peyamê bidim. Yani dibistan tune bejî pêşketina ziman mümkün e yani. Yani insan eger bixwaze tiştekî bike, eger bixwaze di kulvarekî da bimeşe, bêguman di wê kulvarê da, di wê rêgehê da serkeftin pêkane, mümkün e. Ji bo wê jî di wî alî de ez bi xwe têk neçûm li hember asîmilasyon, bi malbatî têk neçûm. Wisan yekser wisa bêjim. Saet xweş be. Tu li gelek malperên Kurdî jî dinivîsînî û wergera te ya gelek beqedir sekvan heye. Ez dixwazim tu biçekî ew rewşa pêya nivîskariyê ya malperên Kurdî jî ji me re şîrove bikî bêjî û em behsa xebata te ya wergera sekvan bikin. Bi rastî ev tişt bala min zêde kişan dibe êwe jî wek nivîskarên hevalên di jî bala wan bikişîne valahiyekî di alî wergerê da heye. Jiyana rojane em li her qadê li Sûkê be li Rêyan be li her derê em rastî nivîsan tên nivîsên ne bi zimanê Kurdî yekser dema me wan dît Kurdî tê hişê min. Ewa wiya Kurdî yani em bêjin nivîsekî heye bi Kurdî ev ê çawa pênivîsandin. Ev tim serê me da evekî çêkir. Ji ber wî jî wek destpêk yani van tiştên picûk em bêjin navên tiştên picûk me destpêkir alî wergerê da pişt redden bidin ev vek û herî tiştekî din heta te merheleyekî pirtûkê di alî malperan da jî bi rastî ez di heman demê de alî lêkolînê da jî xebatên min hene
belki perseveci her bir çarşoveda li ser lêkolîna ji ber ku hinkî duî alî da jî lêgerîn lêkolînên min hene di malperan da jî min ew wekî makale wekî gotar jî ew lêkolînên xwe tiştên picûk bijî min balêk şans ser örf û adet bin çîrok bin serborî bin serpêhatî bin angot destan bin gelek çend salin yani 10 salin ez wekî makale vana dinivîsînim didim em malperan jî niha jî ew karê xwe dîsa ez didomînim lê werger tenê ew tiştê ku niha min bes kir gotar û makale ne werger yani ew li ser lêgerîn lêpirsînê ez wan tiştana berhev dikim werger jî didomînim yani wergerê mesela ji bilî romanekî yan çîrokekî helbest jî werdigerînim yani helbestên ne wek helbestên ew helbestên azad bi taybet ez wan wergeran jî dikim heta hewl didim ew kesên ku bi Kurdî fikirîne bi Tirkî nivîsandine bi taybet helbestên wan wergera wana Kurdî bikim wekî berhemekî jî bidim çapkirin ew jî rêbazekî wergerê nimûneyekî jî ji bo ku hin kes dibêjin helbest naywergerandin bi xwedê carna ez helbestê werdigerinim ez dibêjim ev helbest ji Kurdî kirine Tirkî belkî ev qasa xweş dibe ew çi ye ew hunera meriv e ew yeteneka meriv e yani ev kesek wî karî bike girêdayê wî ye eger tu xwedî wê ew ê bî tu dikarî her tişt çêbikî bi ser bikevî ji bo wê jî werger tu wê çarşovê de ez didomînim. Saet xweş. Piçekî behsa naveroka sekvan ji me re bike û behsa xebatê xwe xerîte bi taybetî ez dixwazim tu piçekî behsa wî ew coğrafyayê jî bikî û em ê biqedînin. Baş e. Sekvan serpêhatiyekî xortekî Elewî ye di serhildana 1925 Şêx Seîd da piştî alayên Hemîdiyê xortekî Elewîyê ku bavê wî di Hemîdiya da cîgirtiye alayên Hemîdiyê da cîgirtiye dewlet wî erkdar dike ji bo kuştina Şêx Seîd ev berhem serboriya wî ye ew pêvajoya erkê kuştina Şêx Seîd danê piştre ew rêwîtiya ku kiriye li dû şêx geriye ye piştre bi şêx re ketiye rêya serhildanê pêra tê koşiye hettanî roja dawî ew rojnivîsa ew ciwanê xortê Elewî ye Metin Aktaş Birêz Metin Aktaş ji Dêrsimê pirtûk bi Kurdî ji Tirkî nivîsiye min jî wergera wê ya Kurdî kir taybet di vir da vê jî bêjim yani bêguman gelek serhildan Kurdistanê çêbûne lê yên nêzik wekî serhildana 25an dîsan Agriyê dîsa Dêrsim û herî dawî niha wek nimûne ji her serhildanê berhemekî wekî rêze min da ber xwe ez ê wergera wan bikim sekvan jî ewil bûn a duyem jî pirtûka satranç a Mehmet Siraç Bilgîn e min wê jî xilas kiriye ew jî ê çap bibe piştre jî ez ê yek a Dêrsimê yek jî a Agriyê wergera wan bikim. Saet xweş tu piçekî ji behsa xebatên xwe yên coğrafyayê yên ewan jî bi kurtasî bike zêkê xweş be. Aliyê erdnîgariyê da jî bêguman bereketa axawî da be keke Abdurrahman Önen jî xebatekî wisa dikir têkiliya min wî jî hebûn ji ber ku wî bêtir erdnîgarî û çiya û geliyan filan digirtin dest bêtir êmî jî li ser gund û nexşeyan bûn mevheba didan disendin alîkarî mejheb dûra dikirin êca xebata wî nîvcûma xebata min hêvîdarim nîvcû nemîne ez jî tê dikoşim ji bo ku nîvcû nemîne zêdetirî 250 heb navçeyên Bakurê Kurdistanê hene evan navçeyan yek bi yek min hemû rêz kiriye ji bo wan teksekî amade kiriye taybetmendiyên navçeyan çinin ev jî wekî projeyekî mi daye pêşiya xwe hem ji bo dibe pêşa rojê da dibistanên me hebin di wan dibistanan da nexşeyekî aydê her navçeyekî ew ê dîwar dalxandî hebe rêyekî wisa da ber xwe niha ji di serî zêde min temam kiriye kêm mane ez ê wan jî temam bikim inşallah. Mêlbendê bin û malata ava be. Te jî ava be silav rêz. Çavê.